Hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê teqînên ku di rojên borî de hatin encamdan şermezar kirin û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku piştgiriya miletê Sûriyê di rûbirûbûna terorê bi hemû şêweyê wê bike. Hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê di daxuyaniyekê de êrişa hovane ku li sentera bajarê Efrînê encam dayî bi teroristî daya nas kirin û dibêje ku li gor amarên berdest ku 11 kes şehîd ketine û bi dihan birîndar bûne û tîmên hewarçûn û rizgarkirinê û berevaniya sivîl li cihê teqînê bûn û alîkariya birîndaran kirin û ew bo nexweşxaneya ve diguhestin û serbar dike tawana Efrînê hev deme bi êrîş nedin li ser taxên bajarê Hesekê ku tê wateya ku bi yek destî ew êrîş hatin encamdan birêya bikaranîna mayînkiriyan. Hevpeymaniyê tekezî li ser berdewamiya polîs û artêşa niştimaniya Sûrî bi lêgerîn li milîsên terorê û endamê wan li her derî dike û kar li ser bilindkirina asta amadebaşiyê dirêgiriyê li pêşiya terora de hatiye kirin. Her hevpeymaniyê tekez dike ku terora sivîlan armanc dike çi birêya mayînkiriyan be yan jî bermîlên teqîner yek terora û ew nikare li ser erdê pêş bikeve û baweriya wan bi hêza niştimanî Sûrî û giringiya rola wê heye. Di dawiya daxuyaniya xwe de Hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê dibêje ji civaka navdewletî tê xwestin ku destwerdiyeke siyasî û yasayî bike û bikare piştgiriya bijardeya miletê Sûriyê û alîkariya wî di rûbirûbûna terorê bi hemû şêweyê wê bike û dubare vegerandina ewlehî û aramiyê wekû destpêk ji çareseriyeke siyasî ya giştî re.